Donald Trump serokê Amerîka ragihandiye ku cîhan li pêşiya rojeke mezin ya aştiyê ye. Trump her wisa ragihand ku êdî Îran û hemû welatên din nikarin şer tehemul bikin û dema guhertinên bingehîn e. Piştî derbasbûna çar demjimêran li ser ragihandina agirbesta li gel Îranê, serokê Amerîka di postekê de li ser Truth Social ragihandiye ku Amerîka dê bibe alîkar ji bo çareserkirina qerebalixiya trafîkê ya ku di pênc hefteyên rabihorî de li Tengava Hormuzê çêbûye. Trump got gelek gavên erênî dê bên avîtin û hewsa pereyekî zêde jî wê di bazarê de peyda bibe. Trump amaje bi vê yekê kiriye ku bi saya vê agirbestê û rêketina nû Îran dikare dest bi proseya jinûveavakirina bînesaziya xwe ya wêranbûyî bike. Serokê Amerîka her wisa gotiye, Em keştiyên xwe bi her cure kelûpelên serbazî bar dikin û em ê tenê li derdora Tengava Hormuzê bimînin ta ku em piştrast bin ku her tişt baş birêve diçe. Di dawiya peyama xwe de Trump wêneyeke geş ji bo paşeroja navçeyê xêz kiriye û dibêje, Ez bawer im ku dê her tişt baş bibe. Durist weke ya ku em li Amerîka tecrube dikin, ev dikare bibe serdema zêrîn ya Rojhilata Navîn. Ev daxuyaniyên Trump piştî vê yekê tên ku Washington û Tehranê bi fermî razîbûna xwe li ser agirbesteke 14 rojî nîşan dane ta ku bi navbênkariya Pakistanê rêketineke aştiyê ya demdirêj îmze bikin. Ev nûçe bûye sedema geşbûneke bi lez di proseyên cîhan borsayên cîhanê de û daketina nirxê petrolê.